Şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Ev gotin di zargotina kurdan de nîşanî kesayetiya jinê dike ku di jiyana civakî de rola jinê ji ya mêr ne kêmtir e. Carna hin kar hene ku gelek mêr nikarin bikin ji ber ku zirav û wêrekiya wan têra kirina wî karî nake. Lê jin dikin. Weke ku mêrên egît hene, jinên egît jî hene. Binyata vê gotinê digihêje serhatiyê şêr û rovî. Dibêjin, rojekî ji rojan li daristanê şêrek û roviyek bi hev re digeriyan. Dema ku roj çû ava, şêrî ji rovî re got, Biraziyê rovî, ji mîr li hêviya min e, ez dereng mam, divê ez biçim mal. Ev gotina mîrê daristanê li rovî ecêb hat. Rovî xwe sipart dilsoziya hevaliya şêr û bi qerfiyeke ku tehl dihewirîne ji şêr re got, Mala qûla mîrtiya te, ma mîr ji jina xwe ditirsin? Şêr bi awirên tund û xişmeke giran li rovî nêrî û li wî vegerand û got, Hey ehmeq! Ma tu nizanî ku ya li mal ne weke te rovî, weke min şêr e? Rovî ji heybeta şêr tirsiya, destê xwe di hev dan û bi tewreke şelaq got, Rast e mîrê min, şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e.